Bi sibehekî nû, rojekî nû, bi hêviya dilşadî xweşkirinê ji bo tevahiya bînerên Stêrk TV bêguman bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Xeleka me ya îro ji bernameya me bêguman xelekekî pir cuda ye, tê de sê mijar hene. Mijarê me pir xweş in, pir xuyayî ne di nava civaka Rojavayê Kurdistanê de. Yekemîn mijar ew e wênexêzî, her wiha nivîsandina bi rengê wênexêziyê. Mijara me yê duyemîn hunermendekî jin, jinekî ciwan ji Rojavayê Kurdistanê ye. Mijara me yê sêyemîn ciwanekî ji bajarê Qamişlo ye, ew ciwan tişta diafirîne, çêdike, bêguman di nava xeleka xwe de hûn ê nas bikin wênexêzî çi ye, çi wêne li ci me hene, çi tablo hene, stranê me jî çi ne, her wiha çi bi destê wî ciwanê hanê hatiye çêkirin. Mijara xwe yê destpêkê em bi we re parve bikin. Mijara me wênexêzî ye. Em mêvanê xwe vî ciwanê hêja yê ji bajarê Qamişlo ji we re bidin naskirin. Ji xwe mêvanê me Diyar Yûsif wênexêz rojbaş. Rojbaş. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Sax be elhemdulillah. Bi hêvîm tu baş be. Elhemdulillah sax be. Belê. Diyar hinekî wekî destpêk Vê pêşe yan jî mewhîbeya te em nas bikin. Mînak te kengî nas kir, temenê te çi qîse bû, li kwî derê te xwendiye taybet heger xwendinekî te yê taybet di alî hunera ya wênexêziyê hebe tu me re parve bik. Destpêkê ana ez yanî xwendin dej xwendinê berdabû. Emrê 18 salî bûm. 2018 de Yani taban Samir Kalo mamosteyê me bû layê me dika min jî. Gor dakev ba min. Taban yani wilo mewhiba me hebû tê di bes no divê merov bitabein. Ez daketim ba wî ji 2018 de heta roja îro. Şeş salê min yani Ewel çî me diresiman ser defterê. Me tabianî bêtir. Yanî wek te anî ser ziman ji kesayetekî ji malbata te wî ji te re got, got wer û ka hela xwe fêr bik. Ew kesayet mamoste Samir, silavê me bêguman jê re heye, bûyî mêvanê me jî beriya niha di bernama Roj Baş de. Çawa nas kir ku ev mewhîbe pêşeya te heye? Yanî karê te dît yan jî malbatê jê re got yan şopandina wî ji te re hebû çawa bû? Ana wexta got ez daketim ba wî name Berî her çî bi qelema saz bû ji xwe medresiman. Hêdî hêdî yanî wî jî dîtin û ez pêş ketim îca got bitabiî û yanî gelekî jê me ji halê xwe tabian dibû jî ew jî ne vala bû gelekî. Sê sal çar sal belkî ser derbas bûn. Taban bavê min jî û apê min jî xet xeta wî jî xweş kir yanî xet min ji wa girtiye. Xeta min medresê. Nivîsandin. Nivîsandina wan xweşik bû. E, nivîsandina wan xweşik bû. Taban çûkanî de ez îptîdayî bûm jî xeta min xweşik bû medresê de. Em qena maşîn ji xwe datnî. Abo ez çûm cem yani vê çûm cem mamostakî jê hatî bû. Gozê xwe bielmîm xet li bawîna. Ez çûm ser esasê no deh rojin. Evîna min nas nedikir rastî. Piştî ku nas kirin û ez dixwazim ser dîwara birismîm di roja pênca de got dewre xelas. Ji bo ku ez hîn jî wek divê pêş nekem. Nû nefsa kar e. Taban her kes tiştê ba xwe nadike. Erê rast. Hin kes, ne her kes. Erê taban. Erê. Belê. Ma îca çi ez ji halê xwe. Taban xet yanî kesekî tiştek ji min negot. Yanî pênc roj bûn me dersê xwe standin ez vedigeriyam malê. Lewhat meselen ke xet ewel derb wilo ez çê dikim mir derkeve ewel derb wilo mir derkeve. Ser dîwara jî taban ser dîwara me gelekî mumarese kirî firçê bes hîn jî ji mir divê yanî vî tiştî de. Hîn jî wek dibe ez ji xeta xwe nerazî. Belê. Diyar te behsa zarokatiya xwe kir. Yanî tu zarokatiya xwe de nivîsandina te xweşik bû. Berê tê bîra min jî wexta em diçûn dibistanê mamoste digot kî nivîsandina wî xweşik e ew lênûsa defter dida wan digot hûn binivîsînin. Tefasîlê wilo di jiyana te de hebû? Berê ê me yanî gava gotibû derza erebî didan me. Îca dawiya derzê wek xetik imla hebû didan me. Êm ez ewel yek derdiketim her di nava xeta min xweşik bû. Carna jê me ser defterê me wezîfenê xwe datnîn. Ustazê me radîş defterê wilo pêş tilaba dikirin û germ dikirin û ew jî belkî xeta wa jî xweşik bi. Yanî gelekî kêfa ustaza û medreseyê bi şekil am kêfa we dihat ji vî tiştî re. Xeta em xweşik bû tê. Belê. Yanî diyar nimûneyek ji zarokên wê çaxa hanê ku nivîsandina wan xweşik bû. Ê mala ez nimûneyek ji zarokên ku nivîsandina min nexweşik bû. Belkî te deftera te radikir digot xeta hîç xweşik e, radikir digot xetayê nexweşik e. Yanî hinek wilo hene û hin wilo jî hene. Lê baş e yê ku nivîsandina wan xweşik e li ser berdewam bikin. Û baş e jî yê ku nivîsandina wan nexweşik e çêtir bikin. Erê. Em ê hinekî behsa wênexêziyê jî bikin. Te pir baş behsa xeta te yan jî nivîsa te ya xweşik kir û em berçav jî dibînin rastî tiştekî pir xweşik e. Em hinekî behsa wênexêziyê bikin. Resim te kengî nas kir ku pêşeya te, mewhîbeya te tê de heye. Emrê te wê çaxan çi qeyse bû yekemîn tabloya yan jî wêneyê ku te çêkir, resma ku te çêkir çi bû? Ewel resme yanî me ser defterê adî çêdikirin. Ne ev bûn jî. Ji tê berî sê çar roja li defterê vegeriyam resmê xwe dîm henekê xwe bi xwe kirî. Nexweşik bû. Nî ana طبعا li merkeza Hanza jî me deh celse min standin deh kurs. Wê dekê min şahade jî stand. Ez ê di dua derketim taban. Lewhe çilo bûn Yani ana ez ana xwe davêm fehm. Ji saz jî ez dirim fehm. Taban ê me jî heval me hene çawa ne. Yani tiştê jê kêm ez didêm û tiştê ji min kêm ew didim min taban. Ahwilo jî cem me heye. Yani ê me tişkî li hev venaşêrin we got bêjim. Yani haj me tê em hev dielimîn. Belê. Di wêneyên te li cem min in. Hevalê me dikarin zoom jî li ser wê çêkin yekemîn ev e. Bawer dikim te wê xelas nekirî vê Na, ne? Wilo ma û Hîn ev ji kengî te çêkiriye? Ev belkî salek wê na wilo ye. Salek wê û hîn wilo ye. Erê xwedê. Gerek te wê xelas kiraya. Bawer dikim îro gerek te wê çêkiraya li cime ne? Hinek tefasîlê wê mabûn. Lê em çi bikin? Wênexêz û qelema xwe ji bîr kir. Belê. Ya duyemîn jî li cime heye. Rûyê mirova ye. Ev bi xwe jî şanoger e, mumesilekî Îranî ye. Di fîlmê yê Yuzersîv de rola xwe lîstiye. Te pir xweşik çêkiriye. Hûrgulî tê de hene yanî çavî wî birî ev tiştên di rûyê wî de bi erebî jê re dibêjin mesam. Aha. Porî wî ev tiştê hanê gelo zehmet e ne zehmet e heta em bêjin mîsal ez bêjim çi qeyse wext ji diyar xwest û çi qoyse kors û çi qoyse xwendin, çi qoyse şopandin ji te xwest heta digihîşt vê astahan. Ana ev wek vê lewhê me taban ev lewhe min çêkir jî ez jê yanî me ji xwe yeqîn nekir taban. Taban şêwra hevalên min jî yanî hevalên min jî alî min kirine tê de. Evaya musabeqe bû. Aha, pêşbirk bû. Taban ez ê ewel tê derketim. Şexsê ku bixwaz bielimi ana wek vê lewhê tu çi qeysî weqt bideyê tu çi qeysî weqt bideyê hîn xweşiktir dibe. Yanî ana wiloyî ez ji ser saetkê tê bişoxim hîn xweşiktir bibe. Rast. Aha wilo. Ev çi qeyse wext ji te xwest? Yani çend roj bûn ya mesela çend saet? Ev lewhe تقريبا heft saet ez tê dişoxilîme. Ev haya musabeqe bû. Ser online ser WhatsAppê bû. Ev sed talib tê muşarek bû. Taban êgê musabeqe çêkirî mamoste Samir bû. Sûret şand xilalê 24 saeta divê xelas bû. Ez ê yekê derketim. Hediya godan me jî çantak bû. Yanî ev xiradê resim tê de bû. Ev pêşbirka ku we çêkir ji ber ku online e. Hûn kesayet yan jî ciwanê tenê ji Rojava yan ji dervî Rojava jî di vê pêşbirka hanê de tevlî bûn? Ana di grûba me de ev sed şexsê me. Nî ji hinek ji Qamişlo ne, Şamê hene, ji Helebê hene. Nî êgo dixwîne li Şamê meselen. Ji Efrînê yani li wan dera mesela yanî ne bes ji Qamişloyê. Belê yanî ji gelek devera di vê grûpa hanê de ne û tevlî pêşbirka dibin. Diyar ez pirsekî dî jî ji te bikim. Niha ferq û cudahî di navbera wênexêzî û nivîsandinê de. Çi qeysî heye û kîjanî herî bêtir zehmet e? Ana a herî bêtir zehmet kelba min taban xet. Xet zehmettir e çawa yanî qewaid jêr divê. Yanî ne şoxlê fen û tê pê kar bike. Ama te bînî ser resima te bû. Yanî resim çiqasî bitabên çiqasî çêke Heqê wê didê ema xet çawa ye dikare di di pênc deqa lewhakê çêk û dikare di du roja lewhakê çêk a ev lewha han û ev ha di teqrîben isbuekê di min çêkiriye. Bes xet ji ba min bêtir zehmet. Zehmetiyayê bêtir. Piçkî di çi jî zehmet e gava ser dîwar ya mesela qelemê Recif hewlo distê merov jî tê direcife. Yani ne bes no ez tenê wilo gelek jî wilo ne. Jîn jî wilo terkîz jêr divê distê merov tê direcife jî. Belê rast. Niha sê nimûne li cime ne ji karê te û di do ji xwe me ji bo bînera wan dan pêşkêş kirin. Di nimûne nivîsandine bi erebî ye. Û yek jî ji xwe te wêneyek çêkiriye rastî ji min niha ez nabînim. Gerek yekser yek wilo qarşî wê bi ne miqabîlî wê bi heta ku fêm bike ka ev çi ye. Em hinekî destpêkê behsa van herwa te got di heftî heftiyek herek heftiyek aha ji te xwest ku te wan xelas kir. Mînak ez bêjim di alî nivîsandinê di bawer dikim tenê el xet el erebî heyne ya erebî tenê heye. Xet el Erebî. Erê ew tenê heyne. Erê. A Ferensî jî ji xwe cudabûna wê heye. Heye. Erê ew nivîsandinayê yanî cuda ye. Yani rengê wê, rêbazê wê cuda ye. Kurdî û Îngilîzî nêzîkî hevdû tê. Erê. Aha. Di alî nivîsandina ya em bêjin tîp yê latînî te ew jî ceribandî yan tenê te erebî ceribandiye? Xwedê ana min xwe li erebî gelekî wilo zor kiriye. Min rojê pêş de herî ez ê wa jî çêk. Yani bes min neceribandî. Te neceribandî hîn. Kîjan bêtir zehmet e nivîsandina li ser tabloya ya li ser dîwara ya li ser lênûsê? Li ser dîwara zehmettir tê. Zehmettir e. Ama ser wek ser tabloya tu ez ji xwe re dirisimînim mesela. Ez jê diekidим ke qiyasê wê, qewaidê wê seh bin ez ca wek dibê kar dikim bi elwana. Bi ser dîwar Tişkî zehmettir tên û mubaşer mero şixulê tê de. A wilo ye. Belê. Diyar niha ji mir behsa vê vî wêneyê hanê bik. Ev te bi çi çêkiriye, çi qeyse wext xwestiye, tiştekî zehmet e hat bine ez dibêjim jî tu kêfxweş dibe. Ka ji mir behsa yê bik. Taban karek di jî heye ez dikim bes tiştek hazir tune bû ez bînim. Aha. Yani ji xeyn vî karî jî zê ana ji te re bêjim no Di çi qeysî weqt de ez min di kar mektebê min ava kirin. Ez ser dab jî dişewitînim ke sûretê wece û ez jî tiştekî ne yanî ewel derbest çê dikim. Min ser rûpela te dît ha. Ser Instagramê min dît çawa dişewitîn erê. Ew yanî kêmî dima hade ez ser wek tê tiştek xelas têxim serê xwe divê ez bielimînim. Ev lewhe Yani me tabian di YouTube tabian ne ez tenê ez û hevalek xwe me tabian di YouTubeê di Instagramê di ka tişkî wilo çilo çê dibe. Ê rabû wek dibêjim me nas kirin û çilo yê ew jî nêzîkî wek tê me ev kar kirî heya ev sehil bû ji min re. Tamam. Evaya berî min got ez dixwazim çêkim tabian hîn ez ne elimî min zê çilo çêkim min got ez dixwazim mumesilkî çêkim Sûrî. Tamam mesel Basim Yaxur. Basim Yaxur. Ez min nexuyay wallah. Lê gerek bînerê me bibînin û nas bikin. Erê. Ev yani wilo lewhe divê tu ji dûr li pêşayê bisekine kêmanî deh metro di nav te de bi heya got derx. Tay. Erê. Tay û bismar. Yani ne qelem giyayê ne tiştek. Ser spî. Evaya heftîk xweşik ji min xwar rojê çar saet. Yani me hesiban teqrîben 170 metro talê çû. Wilo jî me hesiban. Çend bizmar te hesiban diyana? 140 bizmar ne. Evaya wexta ku min kar kir ê min tiştê serê min çi bû no ser Instagrama min mesela hevalên min bîn, ehlên min bibînin, no tişkî wilo ka yani Qamişlo belkî yek di do hebe şixulê bî tiştî. Ê min jî xwe tişkî digirim got tune be. Erê. Hewlo. Me daxist em giyan mesela em giyan hin kawek dibê fanzatê wî mesela. Hewlo daxistin deem kî deem hat ji muşahedatan ser. Belê. Ev jî û lewhatê herq ser da pet şewitînim jî bes ewaya hîn wek dibê ez jêr xweşik vala nebûm bes. Di pêşerojê de heger tu giha astekî înşeallah gelekî baş di alî wênexêziya ya şewitandina li ser depa em ê bêguman te bikin mêvan. Erê. Wê çaxehanê jî binêrê bînerê me dikarin wan bibînin bê te çi tiştên xweşik çêkiriye her û her jî bêguman serkeftinên pir mezin ji te re hêvîdar dikin. Dubare dibêjim destê te rastî ji bo taybet vê tabloya hanê sax be. Tiştekî cuda ye. Ez bi xwe yekemîn car dibînim kesayetek tiştekî wilo çêkiriye. Mirov her tim li ser torê medya civakî înternetê dibîni ku ji derveyî welat Yan jî heger dindirê welat lê deverên dûr hebin kesayetê çêkirine lê yekemîn car ez zindî dibînim. Hene yê ku diyar ev wek fikre ez ji te re dibêjim hen yê ku ji derveyê em bêjin ta û bizmar carna jî hetanî rastî mirov nî hene gihîştin astekî gelekî mezin tu dibînê bi bizmara çêdikin lê li gorî sîka bizmar. Belê. Yanî ev astekî pir mezin û hûrguliyên pir mezin baldariyekî pir mezin jê re lazim e ku mirov tiştekî wilo bike. Û beriya çend roja jî min li ser înternetê dît bi ew çargoşe te dî mukeebatê ê lîskê hene ê rengereng. Heta nî rengê wê hemû bi dîwar ve danîne heta herî dawî wek te got gerek mirov dûr wê biçe. Te dibîne rûyê mirovekî ye. Ev tiştê hanê rastî çi daxuyanîkirin ku insan çi qeysî pêş ketiye, çi qeysî hezkirina wan ji vî tiştê hanê heye. Ez di milê piştgiriyê dixwazim pirsekê bikim. Piştgirî ji derveyî mamoste Samir Kalo. Ji malbat, dost û hevalên te çi qeysî piştgirî hebû heger ji civakê yan jî mînak heger zehmetî ji civakê hebû. Te dî carna civaka me jî wê dibêje ku tê çi bikî ji vî karê han. Ev tiştê hanê di rastî wan hatin di milê piştgirî, deem û di milî zehmetî. Zehmetî çawa bû? Yanî karê me ana yanî şixulê wê jî kêm ne wilo dibê wele şixul û resim, xat ev tiştê wilo. Zehmetiya wê nan û mesûlî ji me re tê xwestin carîkî di ka tê kengî vala bibe wilo bike. Tê kengî vala bi şixulkî bike tê tiştekî bike ji malê re. Ji aliyê no deem ke kî deema min musaneda min kir berî her tiştî dê û bav. Dê û bav û hevalên min bûn. Mamoste Samir bû. Yanî êgo dor me tiştnî didîtin yanî ana mamoste Samir vê çênak rastî. Yanî wîna dî faciî got gelekî xweş kir. Rast. Bes heval me mesela lewhê me didîtin. Taban ê me ana lewhatê me بشكل عام بس بالتحديد انه خط ez xelas dikim ez pêş gelek a dikim dibê xweş dikim. Ez pêş bavê xwe dikim mulahezatê derdixim. Taban ev mulaheze ez dixwazim. Ez naxwazim gij min re bê xweş bike. Ew mulaheze min pêş dixim. Belê rast e. Em wateya her du tabloyê te ji bona bînerê xwe bêjin ji ber temaşevanê me ne tenê ji Rojavayê Kurdistanê ne li ser asta Kurdistanê bi giştî û ji derveyî welat jî li me temaşe dikin dibe ku bi zimanê erebî nizanibin. Yekemîn tablo dibêje wequl Rabbî zidnî ilmen wateya wê bêje Xwedayê min di alî zanistê de bi bêtir dewlemend bik zêde bik û ya duyemîn jî fewettu emrî ilallah dibêje min Her tiştê xwe, tiştê jiyana xwe spartiye Xwedayê jor. Spas dikim dubare. Tiştekî pir xweş bû. Destê te ji bona wan sax be. Diyar tu bixwaze herî dawî tiştekî bêje, name yan jî banga te hebe kerem bik. Tiştê ku ez dixwazim bêjim. Şexsê ku bixwaz tiştekî li pêşiya wî na tiştekî deynî pêşiya xwe bixwaze pêş keve, bira guh nede ê dor xwe. Pêş kev. Taban Me ev ştegalî ji malbata xwe re got. Gotin neşkit pêş nakev. Belê, spasiya te dikim. Ji bo te bêguman her û her serkeftinê dixwazim û ji bo her kesayetê ku te navê wan di nava axaftinê xwe anî ser ziman silavê xwe ji wan re dişînim û spas ji bo hevalê te. Yê li pişt kemîreyê me hazir e li te temaşe dike Şoreş. Bi hêvîn Şoreş di pêşerojê de bibe mêvanê me. Wê ez î bînim. Lê em bangekê bêguman li vir de diçînin ji ber ku rastî min îro di xeleka me de lê me ji wer neda xuyanîkirin tiştekî pir xweşik çêkiriye rûyê hevalê xwe çêkiriye. Înşallah di pêşerojê de em wî bikin mêvan em di wê xeleka hanê de ji wer bidin pêşkêşkirin. Dubare spas dikim. Spas xweş. Gelekî spas. Lê beriya ku ez mêvana xwe ji wer bidim naskirin, strana Lawo Lawo ji me re amade kiriye. Ka em destpêkê bi dengê wê bibihîsin. Lawo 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 hişte dikim lecana Ji çaxan zarok bûne bê hevre gihana Lawo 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 hişte dikim lecana Ji çaxan zarok bûne bê hevre gihana Ka sozê te mirdanî tev te îro windana Te dilê min birîn kir te kirê lîna jana. Ji mêj dest evîndarêm dûrî dest pê buharim Ji mêj dest evîndarêm dûrî dest pê buharim Ez zivistanek sarim dilê nebû barana Ez zivistanek sarim dilê nebû barana. Bes mala te ne ava tezkirê min ava dava Bes mala te ne ava tezkirê min ava dava Deroka min bir ava çîroka ser zimana Deroka min bir ava çîroka ser zimana Lawo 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 hişte dikim lejana Ji çaxa em zarok bûne bê hevre gihana Ka sozê te mirdanî tev te îro windana Te dilê min birîn kir te kirê lîla jana. Gelekî spas dengê te her û her li dinê bi. Destê te jî sax mamoste. Bêguman ji we re dibêjim roj baş. Û her wiha hûn bi xêr jî hatine bernama me. Em we bidin naskirin ji bo bînerê xwe jî, ji xwe mêvana me Nûrşîn Mihemed, dengbêj dema te xweş be û roja te her û her xweş be. Tu çawa yî roja te çi ye? Elhamdulillah çawa yî? Baş im gelek spas. Û ji xwe mêvanê me yê duyemîn jî mamoste yan jî hunermend Cîhad Gabarî roj baş. Tu çawa yî mamoste? Gelekî spas. Nurşîn em ê îro bêtir danûstendina xwe bi ter bikin. Mamoste bi ter alîkar hatiye. Bêguman wê tiştekî pir xweş mer lê da û her û her jî hîn di bernama me de wê tiştekî pir xweş lê bide. Dubare destê te ji bo wê sax be. Nurşîn Mihemed ji bajarê Hesekê ye. Îro bûyî mêvana bernama me. Ji pirsê xwe yî wekî din yê ku rojane em bêguman bi mêvanê xwe re dipirsin, Nûrşîn tu ji çi hez dike? Tenê hunermendiyê bike, tenê strana bibêje yan ji tiştê din wekî jiyana xwe tu hez dike? Em hinekî van hûrgiliyê wekî din ji jiyana te nas bikin. Ji xwe destpêkê temenê me neh sal bû deh sal ez ketim tevçandê. Ez çûm wê çaxê nûr û nih nas kirin û dengê min xweş û kêfa min ji vê derfetê tên û ez bistirêm. Ez tevlî çand û huner bûn ya bajarê Hesekê. Em dixistin koma de min jî zarokan distira lê heya em mezin bûn jî em ketin koma keçên kevana zêrîn ya Gerestêr ji xwe silavê me jî ji wan re heye. Bêguman. û hew ew e. Belê. Tu ji rengê çi hez dikî yê muzîkê? Yanî bêtir ji stranên çawa hez dike? Yê evînî, yê xemgînî, yê şoreşgerî, yê girêdayî ax û welat û her wekî din? Belê ji her stranek û wek dibêje ino me'nek wê heye. Ana ez ino haliyên stranê evînî dibêjim şoreşgerî heseb wî stranê serdengê min û skarim min bêjim xweş be zê bê. Belê. Ji xwe me di destpêka bernama xwe jî digot, bernama me îro ser sê beşa ye, beşekî taybet bi te jî heye. Lê ji bo ku em zêde di axaftinê derbas nekin ka em dengê te bêtir bibihîzin, stranekî dî te ji me re amade bikiriye, bawer dikim tê ji me re wê jî bêje, em guhdarî bikin. Dubare ji bo te dibêjim dengê te sax be, her û her jî li dinê be, destê mamoste jî bêguman sax be. Gelek spas. Nûrşîn tu bi xwe ji malbatekî çawa ye? Malbatekî hunermend tê de hene, tune ne, çi qeysî ji hunerê û ji mozîk û awazê hez dikin? Bi xwedê ji xwe malbata min ew jî kêfa wan gelekî ji derfetên muzîkê re tên. Ana apê me distira yani ew jî bes lê belê giş distirên bes dengê xwe dernexistinin. Ew jî yani kêfa wan ji muzîkê re tê gelekî ino ji alîkî kêfa wan hat ku ino dengê xwe derxist ku min jî ino wek wan ino dengê xwe veneşart min ji nişkê dengê xwe derxist. Belê. Ji xwe cara yekemîn ku min dît Nûrşîn Strana dibêje hevdîtinekî te bi helbestvan Ferhadê Merdê re bû. Berê ji xwe silavê me jê re jî bêguman. Rastî dema yekser min dît û yê ku belav jî kiribû ji malbata te bi xwe bû. Berê. Raperî bû. Ew jî layê apê min û raperî jî. Belê belav kiribû bêguman silavê me ji bo wan jî heye. Yanî min di nivîsandinê wan de dît dema ku belav kiribûn hiqûysî pê kêfxweş bûn, hiqûysî pê serbilind bûn. Wek te got malbata te hebûn yê ku dengê wan xweş lê veşartin. Lê Nûrşîn vî tiştê han nekir, dengê xwe di nava civakê derxist. Ev yeka hanê ji bo te zehmetî tê de hebû an tune bû? Ji xwe belê belê û bi xêra çand û hunerê ez diketê çikê yanî min derdixistin firqa mesela em diçûn Rimêlan, Tirbespiyê, Serêkaniyê me çûr jî me distira yanî wan jî wilo weke ino me dihesandin ino em dengê me neveşartiyên û dengê me derdixistin. Ji xwe çi karê hebe tê bide pêşiya xwe zehmetî tê çê dibe bes tiştê ku tu jê hez bike tê bide du heyatê bigê. Bêguman. Dixwaze. Belê. Ez bawer dikim niha strana te tenê tê bi erbanê ji me re bêje ne? Ka em li wê jî guhdarî bikin, paşê bêguman pirsê xwe wekî din ji te dikin. Bi çi rengî, bi çi rêkî, gula bi dil te zîlanê. Bi çi rengî, bi çi rêkî, gula bi dil te zîlanê. Paris vana roja min, roja min, mizgîna bû. Reşka çavê min. Daye û zerî bû, îro ji bo me bû perî. Daye û zerî bû, îro ji bo me bû perî. Keçko keziya bihûnên, her du gulya bavê din. Taca azadiyê bînê, serê zîlana min. Zîlan, zîlan, ronya reşka çavê min, ronya reşka çavê min. Gelekî spas dikim. Bêguman Nurşîn ez dixwazim di alî amûrên muzîkê jî vê ji te nas bikim. Nurşîn çi qeysî hezkirina ji amûrê muzîkê re heye gelo tenê li erbanê dixîne an amûrê wekî din jî hene? Berê kêfa min û zêde zêde ji tembûrê dihat bes lê derfet çênebû ku nû herim fêrî wê bibim xwendina min ketê Ji ber wilo yanî min nikarîbû bes ana eno ez li erbanê didim û berê jî di koma keçên gerestêr jî min li derbelekê dixist. Ev jî yanî kîfa min ji aleta gişêr dê. Belê. Lê yê herî bêtir tu dizan niha erbanê ye. Erbanê ye. Erê. Amûrê yê mînak wekî tembûr, gîtar, keman vana te wan qet neceribandê tu ser xwe perwerde bikî. İnşallah demê pêş de. Belê. Dibêjin dema yek ji zarokatî dest divê yeka hanê bike bêtir pêş dikeve. Pêş dikeve. Tu ji bo xwe niha zehmet nabînî ku li ser van amûrê han perwerde bibe. Yan ne a zehmetî wê ji bo te tune. Zehmetî tune. Ji ber ku hew yanî temenê min dima wek dibêjî yanî hîna kul û derdê me çênebû yanî. Belê. Tiştek dibala me tune inşallah nûzê karibim. Ji xwe wê jî dibêjin yanî tevlî te dibim dema ku insan bêtir mejî wî ser mijarên wekî din bi zehmetî di jiyana wan de hebe her wekî din wê valatî di mejî wî tune bi ku fêr bibe lê niha valatî di mejiyê te de heye rê li pêşiya te vekiriye rojê te pir bêguman emrekî dirêj jî dixwazin ji bo ku pêşe rojê em te wekî hunermend bidin naskirin ne wekî dengbêj. Rastî em di wê hêviya hanê de ne. Bawer dikim di nava şoreşa Rojava jî tu bi xwe jinekî te ji vê şoreşê hez kir û tu bi xwe jî ket nava pêlên wê de. Tu pê re herikî. Strana ku te ji me re amade kiriye ya Şehîd Zîlan ne? Belê. Destpêk eger tu bixwazî tiştekî ji bo vê yekê bêje û taybet ji bo Şehîd Zîlan. Piştre em guhdarî bikin. Berê ji xwe Hevala Zîlan jî ew jî jinek me û ew jî kar dikir şehîd çû yani ew jî ji bo welatê xwe ji bo me ew jî şehîd çû. Ew jî yani saeta xweş û rehma Xwedê lê be yani ew jî bû ev strana yê bû wek zikrekê jê re yani me wê wê bîr anî dîsa me strana yê got. Belê. Bêguman her û her hemû şehîdê xwe yê pêşeng jî em bi bîr tînin. Jinekî pêşeng bû. Bi pêşengtiya xwe hat navdarkirin û bêguman wek tanî ser ziman bîranînê wê her û her di nava stran û axaftinê me jî wê hebe ka em li wê guhdarî bikin. Werin dost û hevala ji bo va cî û wara Werin dost û hevala ji bo va cî û wara Keç û xortê me Kurda bi hev re rabûne kara Keç û xortê me Kurda hev re rabûne kara Werin werin meydanê rêzgarikên Kurdistanê Werin werin dî. spas bi dengê xwe xweş, bi dengê xwe zelal. Wekî em Kurd jî dibêjin dengê wisa dengê çiyayî lê tê gotin ji ber ku dengekî vekirî ye. Yanî yekser deng dide. Ne em bêjin ew êşa zêde yan jî acizbûna zêde yan jî tehdebûna zêde li ser dengê mirov jêr pêwîst nake. Nizam bawer dikim mamoste jî tevlî min dibine. Dengê vekirî ye. Çi stran hebe wê wê strana hanê bêj. Belê. Her û her dengê te bêguman dubare li dinê be. Nurşîn ez dixwazim wekî dawî beriya ku bêguman em xatirê xwe ji te bixwazin û biçin dosya xwe. Lê tiştekî dawî bibêje, silavekî te hebe, nameyekî te hebe, bangekî te jî bêguman hebe. Di dawiyê tu bêj kerem bik. Destpêkê ez spasiya we dikim ku ez hatim bernameya te. Kêfan gelekî ji bernameya we re hat. Ji xwe ez gelekî tê jî dimirtah bûm. Bi bernameya xwe jî yekê gotiya Gulfiroş û ez ê dîsa jî bêjim çi keçê ku di temenê min de ez bi hêvî min ku dengê xwe derxe. Yanî bira dengî veşartî nemîne. Belê. Bêguman spasiya te dikin. Spas. Gelekî kêfxweş bûn ku hûn bûn mêvanê bernama me. Spasiya mamoste jî dikin. Bi hêvî ne di pêşerojê de mamoste bibe dubare mêvanê me. Îja em xelekekî taybet û li mamoste jî bêguman godarî bikin. Belê. Dubare spasiya we dikin. Em ji we re dibêjin roja we bêguman di nava xweşiyê derbas bibe. Xatirê xwe bêguman taybet ji we dixwazin. Lê em biçin dosya xwe jî temaşe bikin. Bînerê me ji xwe mijara me yê duyemîn jî ev bû. Nurşîn bi dengê xwe yê pir xweş û bi agahiyên pir xweş li ser jiyana xwe û kesayeta xwe geleke tişt bi me re parve kir. Ka em biçin li dosya xwe yê medya dîjîtal jî temaşe bikin, paşê mijara xwe yê sêyemîn li we vedigerin. Mijarên ku di vê hefteyê de li ser torê medya civakî têne weşandin me ji we re amade kiriye. Mijara ku me ji we re amade kiriye, mijara roja 25 ê Mijdarê ye ku hemû jinên azadîxwaz û nîştîmaniyên welatparêz di vê rojê de tundî û şideta li ser jinê înkar û nefret dikin û azadiya wê dixwazin. Ji bo vê mijarê, Haştaga Jin Jiyan Azadî ku bûye şoreşeke cîhanî careke din xwe nû dike û di vê rojê de careke din tê weşandin li ser torên medya civakî. Li ser vê mijarê, Bedem Digital Media li ser torê medya civakî ya Twitterê wiha parve kiriye, Tevgera Jina Azad a Kurdistanê û Şoreşa Azadiya Kurdistanê ku di pêşengtiya jinê de pêş ket, ji bo tevahî mirovahiyên bindest û bi taybet ji bo jinan îro bûye çavkaniya moral, hêz û îlhamê, Jin, Jiyan, Azadî. Her wiha Diyar Amed jî di malpera xwe ya Twitterê de ji bo vê mijarê wiha parve kiriye, Tevgera Jina Azad a Kurdistanê û Şoreşa Azadiya Kurdistanê ku di pêşengtiya jinê de pêş ket, ji bo tevahî mirovahiyên bindest û bi taybet ji bo jinan îro bûye çavkaniya moral, hêz û îlhamê, Jin, Jiyan, Azadî. Kewser Doko jî di malpera xwe de ji bo vê mijarê bi gotina Rêber Apo wiha nivîsandiye, Gelên ku jinên wê ne azad be nikare azad be, ji bo jinê gotina me bi dawî nebûye Rêber Apo. Xebat Amed jî ji bo vê mijarê di malpera xwe ya Twitterê de wiha parve kiriye. Di bingeha jineolojiyê de, jin wê ji nû ve berî her tiştî li ser pênasakirina jiyana civakî bixebite. Guherîn û veguherîna jinê, guherîn û veguherîna civakê ye ku jê re jin jiyan tê gotin. Demha Dilbirîn jî di malpera xwe ya Twitterê de ji bo vê mijarê wiha parve kiriye, Ne tenê 25 ê Mijdarê, pêwîst e hemû rojên me bibin rojên têkoşîna li dijî şideta li ser jinê. Amed Diyarbekir jî di malpera xwe de wiha parve kiriye, Bi hev re ji tundiya li ser jinê re na. Med Elîh jî di malpera xwe ya Twitterê de bi van gotinan wiha parve kiriye, Rêber Ocalan di hemû analîziyên xwe de wiha gotiye, Di pêngava geşîkirina şoreşê de divê jin xurt bibin, xwe bi rêxistin bikin û tekoşînê bikin. Zerdeşt Munzir jî di malpera xwe ya Twitterê de bi gotina serokatî wiha nivîsandiye. Gelên ku jinên wê ne azad be nikare azad jiyan bike. Ji bo jinê gotina me bi dawî nebûye, Rêber Apo. Bawer Qalîdax jî bi van gotinan di malpera xwe ya Twitterê de wiha parve kiriye, Rêber Ocalan, Azadiya jinên Kurdistanê azadiya Kurdistanê ye, azadiya jinên Kurdistanê azadiya mêrên Kurdistanê ye. Bi hev re ji tundiya li ser jinê re na. Malpera YPJ Rojava jî di malpera xwe ya Twitterê de bi van gotinan wiha nivîsandiye, Rêber Ocalan di hemû analeziyên xwe de tim wiha digot, Di pêngava geşîkirina şoreşê de divê jin xwe xurt bikin, xwe bi rêxistin bikin û tekoşînê bikin. Rêvgîn jî di malpera xwe ya Twitterê de ji bo vê mijarê wiha parve kiriye. Di bingeha jineolojiyê de jin wê berî her tiştî ji nû ve li pênasekirina jiyaneke civakî bixebite. Munzir Cûdî jî bi van gotinan di malpera xwe ya Twitterê de wiha nivîsandiye, Pêşxistina jinê tolhildana ji koletiyê ye Rêber Ocalan. Elî Sehdûn jî di malpera xwe ya Twitterê de ji bo vê mijarê wiha nivîsandiye, Rêber Ocalan, azadiya jinên Kurdistanê azadiya Kurdistanê ye. Azadiya jinên Kurdistanê azadiya mêrên Kurdistanê ye. Hêlîn Can Mihemed jî di malpera xwe de wiha nivîsandiye, Şerê herî mezin îro bi pêşengiya jina Kurd li hemberî desthilatdariya zilam tê meşandin. Rojbîn Elî jî bi gotina serokatî wiha nivîsandiye, Rêber Ocalan azadiya jinên Kurdistanê azadiya Kurdistanê ye. Azadiya jinên Kurdistanê, azadiya mêrên Kurdistanê ye. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe ya medya dîjîtal vegeriyan. Niha mijara me yê duyemîn em ê bore parve bikin. Mijara me bibûrînin ya sêyemîn e. Mijara me ya sêyemîn mijarekî pir cuda ye. Yekemîn car ez bi xwe jî mijarekî bi vî rêbazê han çêdikim. Dibe ku di nava civakê de her kesayet hene rast e. Ji hunerê hez dikin yan jî ji wênexêziyê hez dikin yan ji mozîkê hez dikin, nivîsandin, spor û her wekî din û hin kesayet hene ji afirandinê hez dikin. Hez dikin ji tiştekî pêwîstiya me êdî nema pê heye veguhêzin tiştekî dî ku di pêşerojê de tecrûbe bi tecrûbe gav bi gav tiştekî pir mezin di nava civakê de biafirînin. Îro jî ev ciwanê hanê li gel me amade ye, ciwanekî ji bajarê Qamişlo ye, bi navê xwe jî Diyar Mişo ye, afirîner e. Tiştê ne pêwîstiya merov nema êdî pê heye vediguhêze tiştekî dî. Ka em silavê xwe bêguman li diyar bikin û hûn jî diyar bibînin û bêguman di nava vê mijara xwe de tiştê ku diyar çêkiriye em bi we re parve dikin. Roj baş diyar. Sax be. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Sax be baş bim. Baş in gelekî spas. Diyar me ji bînerar got, me got diyar ji kesayetê yê ku heger tiştek îdî nema pêwîstiyan pê heye ji wan kesayetê ku wî tiştê han vediguhêze amûrekî yan jî berhemekî ku di pêşerojê de xwe bêtir li ser perwerde bike dikare wekî îxtîraekê di nava civakê de bide afirandin. Em hinekî hezkirina te ji vê pêşe mewhîbeya te nas bikin. Wala destpêkê ez gelekî biçûk bûm xwe em dest pê kirî. Her biçûkayî ve em xirat xirat kirin. Min qetayê hat derxistin, min tecarib çêd kirin. Hin hin milahizan kêfa min ji wê mihnê re tê. Min berdewam kir hinekî malbata min jî min re erîkar dibû. Heta ez fêrî bûm. Min gelek tecarib çêd kirin, min dînê me dişewitandin. Min gelek tecarib çêd kirin malê carna malbata min ez bû digot kerba xanî tê xirakê. Bas min istimrar kir. Ez gihama merhelekê milahiza karê siyanê pêwîstiyan pê hebû. Min nizanîbû. Ez dewrata geram tiştek nedît. Rabûm dest pê kir ser internetê min xwe tawra. Min enasirê elektronî derxistin wezaifê wa çi ne, çilo dişixulin. Min hin hin ez pê re fêr jî bûm. Belê, wê çaxê emrê te çi qeyse bû yekemîn car ku te çû malê te tiştek xera kir ji bo ku tiştekî din te ava bike? Wala yekemîn car ev xwe seyarek ser tehekum ji min re anîbûn. Min xira kir min dînamoyê jê derxist. Mulaheza kêfa min jê re hat min berdewam kir. Bes teqrîben 6 salî ve min dest pê kirî dem berhem çêkirin. Belê. Di wê çaxa hanê dema ku ew erebe ew seyara ya ku li ser em bêjin bi dest tê şixulandin liv û tevgera wê heye dema ku ji te re anîn û te xera kir Di ser wê aciz nebû ku te tiştekî baş te xera kir te belkî tiştekî din jê derxist. Na wala ev xwe nû ji min re anîbûn. Ew aciz bûn bes êm na êm mit'etê dihsan bi xwe min xera kir. Ew qet'eyê min jê derxistin. Belê. Ji min re wilo xweş. Destpêkê te xera dikir û te ava dikir. Erê em tiştek dî pê çêdikir. Niha tiştê ku nema pêwîstiya me pê heye tu wan nû dike, tu wan diafirîne. Ez berhemna dî jê çêdikim. Cihazek pêwîstiya min pê hebe. Tiştekî wilo ji min re lazim bê ez pê çêdikim. Belê. Yanî mirov dikare wê bê ji vê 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 hevoka hanê bê ji diyar tiştê baş xera dikir niha tiştê xerabe ava dikir. Tiştê bêkar bê niha ez tewlên me tiştine pêwîstiya mirova jî pê bê. Belê. Û bêguman li ber çavê me xuya ne jî ku tiştê êdî belkî pêwîstiya min pê tune bi yan pêwîstiya ti kesî pê tune be diyar radike dike berhemekî din Tiştekî dî belkî em bêjin niha wekî nimûneyekî biçûk in di pêşerojê de îhtîmal hey diyar nimûneyekî mezin jê derxîne. Niha dema ku min têkilî bi te kir diyar te wêneyê yê biskilêtekî te ji min şand. Ew jî berhemek te çêkir. Ew jî ew bêhtirî xwe îsal ez li wî dişoxlim. Biskilêtekî adî ez hewlên min ser kerebê dixwazim bi hewlên ser kerebê ser kerebê bimeşê. Niha bêhtirî xwe ev berhem ez dema wilo zêde çêdikim. Kamil terkîza xwe xistiye ser wînakê ez dixwazim bi hewlêm ser kehrebê. Kamil tecîzatî im cihaz kirina kamil maye bes maye ser kehrebê meşê. Ew jî demên bê de înşallah de çêkim. Ji xwe te dîmenî wî ji mir şand. Biskilêt geleke şewq jî dew jî tê de hene. Kamil tecîzat min çêkirina xemazena dewin tabloyê heye. Heta bi dewê frêm çêkiriye betarî dişehinê. Dewê pêşiya, dewê aliye, dewê watiya. Yani kamil tecîzatê biskilêtê kehreba de hene min ji wî re jî cihaz kirine. Yani te ceribandiyê, te şixulandiyê, tu pê çûyê devera ya na? Tecrübe kir wela xweş bû. Yani kamil tecîzatê cahiz in. Cariban bire ser rê nefsa biskilêtê kehreba ew tecîzatê di wekit bêze zembûr, dewê alî, dewê watî, ser tablo, ser etayî derkevê. Cariba hemû tiştî nîzamî bû. Û meşandina wî li ser betariyê ye. Meşandina wî hê demên bê de tê çekim. Heta niha hê ser weke gotî herekê meşê. Hê min nehewlandiye ser kerebê demên bê de ez wî jî çekim inşallah. Belê. Ji xwe em di wê hêviya handin bêguman. Diyar carna jê malbat te dî wek te got malbat aciz dibûn ne? Eger tiştek ji ser te anîn yan jî dînemê malê te xera dikir. Pir kesayet wisa hene. Tiştê malê carna xera dikin ji bo ku tiştekî din ji ber ku jê hez dikin pêşeya wan mewhîba wan e. Ev tiştê han çi qeysî ez bêjim mijara ku diyar jiyana xwe ji bo tiştekî biafirîne. Te li ser înternetê li tiştê baş te digeriya û te jê fêr dibû belkî te ser wê dixwend te te em bêjin te lê digeriya heta got melûmakê nas bike ji bo meselen ez bêjim avakirina tiştekî ev Hemû mijarê ku me anî ser ziman, sûda wê çi qeysî li jiyana te hebû? Ku mînak miyûla te û dagirtina roja te hemû ji bo van tişta yê, ne ji bo tiştê wekî din e. Erê rast e wela gelekî guhê xwe min dawa kêfa min jor dihat. Destpêkê hinekî ser min zehmet jî bû. Yekî vî karî nizanîbê. Tê bîra min yekemîn tişt min çêkir misqebek min çêkir. Me mubaşir xiste kehrebê de dînamo teqî agir jê çû. Ez aciz bûm mir xirab bû piştre lê geram çima xirab bû ser internetê. Me mêza î dem nas kir ino teyarê mustemir heye ê mutenawib heye ev 12 volta ya malê 220 e. Hin hin wilo min gelek tecarib çêkir û ser internetê min mêza tişta mir xirab bû çima xirab bû heta ez fêrî vî karî bûm. Belê. Xeteriya wê jî heye bêguman. Yanî 12 volt li kwî derê û 220. Wala xeteriya heye. Gelek car ez kehreba bûm ez ewdî. Kehreba bûye. Gelek car ez kehreba bûm. Tu çima xwe di vî milî de na mesela tu li rengê parastina wê geriyaye? Wala na wilo ne zêde. Yanî na gerek tu li parastina xwe jî biger yanî tu xwe jê biparêze. Ha di wî derbarê de erê. Aha. Wasta tu bikê neke gelek car em hejê nîne car na têl digine distê yekî. Erê. Canek kerwek bî. Erê rast e. Em rabin van tiştê ku te çêkirine yanî tiştê ku di xeleka me de were yanî derfet hebe ku em wan nîşan bidin ji bo bînerê me ji ber hinek tişt hene gereke taf tune bine di tariyê de werin vêxistin. Aha hin tişt hene na normal em dikarin niha wan biceribînin. Em rabin wan biceribînin. Tamam. Ka em rabin wan jî çêkin. Yek yek ji min parve bike. Ez dikarim ez nîşan bidim. Û tu ji me re şîroveyayê bêje. Yekemîn ev. Ev çawa tê şixulandin û meselen çi qeyse wext ji te xwar, çi pêwîstiya te pê hebû kirin bikin. Ev merwehek bû ser betariya şixulê ev pêwîstiya min di xurfê de pê hebû dinya hinekî germ bû. Min çêkir û ji bo hinek heval min bikeve. Şahinê jî û şixulê jî xutat pê bixêrê ser şahine. Belê. Diyar e bera vê ketî Ev niha heye ha te dî wilo biçûçik jî ji bo karên wekî din jî bêguman tê bikaranîn. Berhemekî xweşik e wallah. Sağ ol. Taybet li Rojava te dî carna kehrebe tune ye. Erê ez bêhtirî xwe dihewlên min ev berhemên wilo çêkim go ji bo rewşa kerebê hinekî ne aram ev êdî. Erê rast. Ez berhem ne çêbikim go ser betariyê bê go karibim xidmeta me jî bike û welatê me jî pê pêş Belê. Yanî mixabin her tim û tim kehrebe jî ji sedema êrîşa jî tê qutkirin zehmetiyayê heye. Em vê jî nas bikin diyar tiştekî xweşik zane ev çi tê li bîra min. Te dî carna bav û kalê me dibêjin ku li bajarê Amûdê kesayetek hebû teyare afirand û ji xwe wenda çûye yanî li gorî peyvê wan ha ev wê çaxahan û xelkê Amûdê tê li bîra min. Ev çawa tê şolandin û Ev destpêkê de hingî min çêkir teyarek bû. Ev destpêkê hingî min ev tiştên wilo adî çêdikirin. Piştî wê îdem berhemên min weke dibê dest pêwîstiya me pê hebê. Destpêkê îdem min ev elab çêdikirin hingî. Ha ev wek lîstokan e ne? Erê rast e. Belê. Tu nefikirî ku rojekê ji roja ev teyare rixmî ku biçûçik jî bifire. Wala fikret serê min de heye min dixwest yeka doron çêkim. Mawadên pêwîst hê lo sûkê min nedîtin. Demên bê de înşallah ez yeka doronî jî çêkim. Belê. Wê vemirîne we destê me jî. Belê. Wekî din heger tu bixwaz tiştekî pêş bike. Wekî din ev cîhazekî bayê jê tê. Ev min çêkir û cihê got lê dişixulim. Gelek fewda çêdibe ew toz xwe lê digirê me ev çêkir ji bo ez pê paqij bikim. Belê. Ev hewa dide. Erê ev hemû tişt yê ku pêwîstiya te kesayetî pê hene lê bawer bik wekî van nimûne nimûneyên mezin jî hene niha ji bo mala tên bikaranîn. Erê rast e. Pê paqijiya mala jî Demen bê de inşallah dê tiştna meztir jî çêbikin. Belê. Wekî din çi heye em wê jî bibînin. Wekî din bêjime te ev bawerek bû min çêkir. Ev şehnê Batarî şehnê laptopekî bû min navay avêt. Şahnekî şewitî bû. Aha. Min ev avêt û me di betarî xistin tê de min xiste bawer. Şahne jî dikarî têfona xwe jî bi şahnê lê zere jî û bi nefsê wext dawa jî. Tu deynê ber rojê jî ser taqa şemsiyê şahnê. Aha. Wala te te çend çend tişt niha hem mirov dikare telefona xwe pê şahnê bike hem pêşiya xwe tariyê dibibîne. Rast e. Û hem li ser tavê. Ser tavê jî çahne. Belê. Wala tiştekî gelekî baş e. Wekî din em nas bikin. Wekî din ev wek vê ev cîhazekî cihê ku kehrebe tê de hebe derxê. Tê dênê dirx cihê ku kehrebe tê de hebe wê li sefarêxê. Ev ke bîdayetê min ev çêkir heta min mebdayê xweşik fêm kir. Dûvre min yek dî çêkir jê xweşiktir derket. Ev ev yê diye. Aha. Ev yani ti deynê cihekî kehrebe lê hebe wê deng derxîne. Ev deng derxî ev ê lê dewê derxîne ji bo ku nêzîk nebe. Rast a ji Aha ev jî baş e. Wekî din? Wekî din weke vê ev dikare pê depa qet bike. 12 volta tu depekî bêne pê qet bike qeweta yê jî heye. Belê. Me li ser dîmen dît te çawa ew depê han dikir di perçe. Belê. Wekî din ev ev cihazekî avê min çêkir. Ev avê didaxêne. 12 volt ew jî nefsa dînamo tê kehrebê bidî ev der tê heroxêne ev avê avê di vir ve tavêje. Wekî dînamo te got. Ev dînamo tê hesê. Belê ji bo avê ye. Wekî din bêjme te ev ev jî çerxeke ev ya ew haya depa bû ev ya hasina ye. A hasina. Hem a hasin dîtibû dîmenê erê. Ev ya ev canan pê tornafîs tûş dikirin pê kawiya xwe ya li heymê serê tûş dikir. Ev jî ser bawer çuxulê dikarin niha pêş wekim. Û çi dikarê Ez destê te negiyê belê. Şehnê mobayl jî di pê vebikê ser wê jî şoxulê. Belê. Ev ev melkesekî kehrebê bûm çêkiriye. Ev ew cihê gul çuxulî min gelek gemar çêdibû. Me ev çêkir ji bo di wê dê pê paqij jî bikim. Li vê dê hewayê disehibêne jî û li vê dê daxêne jî. Aha. Yani ji bêdile ev cihazê hewayê min çêkirî ev ji bêdile her du kayê. Li vir de sehbên li vir de derxê. Belê. Yani ev hemû tiştê ku te pê çêkiriye yê ku mesela mirov ji bo malê tîne xwarinê xwe tiştê xwe û nema pêwîstiya me pê heye. Tavêjin êm ew qeta ji min lazim dibin. Ji te lazim dibin. Belê. Ev ev li vê dê wilo sehbên tê xertûm pê vekê. Piştî xilas bikê bixwazî bi derekê hewayê lê bixê. Tê xertûmê vir ve bikê vê cayê hewayê daxêne ji bêdile. Belê. Yani ev yek di di dua de. Rast. Hem gemarê dikişîne hem gemarê derdixîne. Ew jî dikar Belê. Ev ba derdixe. Ev sahibê me. Ev dikişîn belê. Wekî din em. Wekî din ev cihazek enzarê bûm çêkir. Ev min hez dikir ji wer pêxim bes ji ber daw ev di reşê de dişixulê. Erê. Tê ev lêzer e. Tê lêzer deynê miqabilî wê ew jî çehnê. Ew jî batariya şahin dikare siwar bike. Tê deynê miqabilî gava go lêzer qut dibe li enzarê dixe. Belê. Wekî din ez karim ev lampek bûm çêkir bû. Ev jî lampeka pir li malê hen dişewitin û em jî davêjin. Dişewitin gelekî. Min ev avêt min yeka dî jê çêkir ev yeka adî bû. Min xiste yeka ser halo daw jî dê me. Û nefs waqt radyo jî. Radyo ye. Dikarê mubaşir jî bişehnêne û mişehnekî yê USB jî jar çekiriye. Erê ev li vir dema ku dikeve cihê ku dew dide. Ev dema ku kehrebe nebe dikarê ser şehin mesela weke vî bawerî dikarê pê bişehnêne. Dema ku kehrebe hebe tê kehrebe mubaşir pê vekî. Belê. Ev wilo dawa jî. Ev ye ev cihazekê avê ye. Ev difikirîm demên bên de ez bitewrên deynime ser xizanê avê. Ev tê ev ê nekê deynê ser ev kuba avê. Çiqa av zêdetir bê bêhtir dew zêde ditir bê. Dew zêde de. Pêş te dike çiqas av tê de ye. Belê. Wek vê ev bîdayetê de me ev çêkir. Ev hingî avometer cem nebû. Min pê îstemal dikir min zanî betarî çiqas tê de ye. Têlek min tanî min li vê dê da got dew da û sefaret da min zanî têl çegal e. Erê. Got dew neda be min zanî be têl medrûb e. Belê. Niha avometer min peyda kiriye î de ne bi hacetî be. Belê. Çî dil cime ma? Ev ma ez bawer dikim. Ev radyoka xiraba bû bi malê. Min avayê derxist min hinek siyanê jar çêkir min xista yeka dî yeka muşkile hinekî tawirand. Ev ya jî min dawek jir daniye got şewqê tafênê. Ev xorfa kamil wilo didê te. Nefs الوقت radyo jî û ev entêlayê jî. Belê. Bawer dikim xilas bûn. Bawer dikim çek nema. Erê. Em dîs rûnên em hinekî mijara xwe bi rengekî din jî bigirin dest. Niha diyar yanî tiştê hemû te pêş min kirin rast nav civakê tê peydakirin. Bi rengekî belkî mestir hin tişt ne hemû tişt. Erê rast e ne hemû Erê ne hemû tiştê yanî li vê dera di nav me jî de hene ha. Mesela yek jiyê ya avê asta avê ka gihiştî kû derê min nedîtî rastî. Tiştî berhemnî gelekî baş in. Wala demê bê de inşallah fikirim ku va berhemên wilo hinekî bitewrên me sûkê jî binêzlên me tiştên wilo. Erê. Weke ev cihazê kehrebê jî min sûkê weke qelemekê heye. Ev jî ke nemûzecek ez karim binêzlêm sûkê ku cihetek wilo daim hebane. Belê. Ev yan pêş we nekir ev ev daîreke wilo hesas e sewt ve. Çiqas sewt bêhtir bê ev diharikin. Aha. Tê batariyê pê ve bikê ev megrîfon e. Li vê dê go sewt tê de bi bilind bê û nemiz bê. Belê. Rastî em di wê hêviyê de ne ku hîn bêtir yanî tu bêtir li ser wan kar û xebat bike. Niha belkî tiştê biçûk in. Nemûzecekî biçûçik e, nimûneyekî biçûk e. Di pêşerojê de nimûneyên berbiçav, xuyayî û wek te got navekî te jî çêbe bi rastî di nava civakê de di wê hêviya han de ne. Niha malbata te çi dibêjî? Yanî berî ana belkî acizî dikirin wek çawa aciziya dengê tembûrê dikirin ji ber ku nexweş bû neşaz bû piştî wê hez kirin niha çi xwesî ji vî tiştê ji vî karê te hez dikin û piştgiriya te ji bo wê dikin. Destpêkê hinekî wilo bawer nedikirin ev berhemê wilo çêkin. Me istimrar kir xwe dîtin berhem çêdikirin dam em kirin rastî. Hem dê dêm bavim jî û dê cam jî gelekî dam em kirin. Belê pêwistiya te ya madî ji bo wê hey yan na meselen te her tiştî niha çê dike ji tiştê li cim te li malê peyda dibin yan tu derij derve jî heger tiştî hene jêr lazim be. Wala ji aliyê mewada ve piçikî zehmetî dibînim. Ne hemû tişt sûkê mutewefir e û mutewefir be jî hinekî esar bilind in. Bas malbata min erkaliyê min dike û di aliyê mewada de jî efwen ew ev cihazên karebê hemû cihazên yê malê nînin. Weka ev hot air ji me kêm e, ev mikroskop ji me kêm e, ev qaîde ku borda sebtên, ev edasiyan hinek wilo ji me kêm e. Belê. Rastî di wê hêviyê de me dubare jî ku di pêşerojê de yanî ne tenê mirov ji tiştên wekî din hez bike ev mewhîbe pêşeya te jî bawer bik di pêşerojê pêwîstiya me gelekî pê heye ji ber ku civak pê pêş dikeve û heger ku berhemê me ji hindirê welatê me ve pêwîstiya me tune bi goşt dervî welat derbasî vir bin wê derfetê wênî madî jî bêguman erzantir be yanî her û her di hemû mila de Sûdê tu li civakê dike. Spas dikim ji bo ku tu peşdarî bernaman bû. Spas bo jî ez kêfxweş bûm îşev bûm mêvanî we. Spas bo jî. Heger tu bixwaz diyar herî dawî tiştekî bêji spasiyek te ji bo heger kesayetê piştgirîya te kirin yan jî nameyekê tu bişîne kerem bike. Dawî de dixwazim bêjim ew kesê ku va berhema bixwazî bin çêbikin ji guh nedine dora xwe istimrar bikin. Xwe fêrî ser ternetê xwe bitewirênin. Istimrar bike go insan go kêfayî ji mehnekê re were çiqas se'b be jî wê li berê sehil bê go kêfayî jê re were û istimrar bike înşallah yê bi ser bikeve. Dubare spasiyetê ji bo peşdariya te. Spas ji bo we jî gelekê xwe bûm bû me mêvanê we.